وزیر برەڤانیە ئەمریکا ji ajansa Reuters re got ku vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bi dawî hat û behsa helwesta Tirkiye piştîkirîna S-400 û gefên Tirkiye li ser rêgiriya planên berevaniya dewletin Baltîk kir. Mark Esper, wezîrê berevaniya Amerîka ji ajansa Reuters re ragihand ku wîlayetên yekgirtî proseya vekşana hêzên xwe ji bakurê Rojhilatê Sûriyê bi dawî anîne û bi tenê niha 600 serbazên Amerîkî li Sûriyê dimînin. Wezîrê berevaniya Amerîka piştî lotkeya hevpeymaniya NATOyê bi dawî hat, ragihand ku di dema niha de wê hejmara serbazên wan li Sûriyê wisa bimîne, lê eger bûyerên nû durust bûn, eger heye wê ew ê hejmara serbazên xwe zêde bikin. Esper got ku eger dewletek ji hevalbendên wan di hevpeymaniya NATOyê de 5 serbazên xwe bişînin Sûriyê wê ew ê 5 serbazên xwe vekşînin. Di heman derbarê de Donald Trump serokê Amerîka di seredana xwe de bo Londonê ragihand ku ew dixwaze hêzên wî li Sûriyê bimînin da ku parastina petrolê ji rêxistina Daeş ya terorist bikin û serbar kir ku wan petrola Sûriyê parastiye û berî niha pereyên rêxistina Daeşê ji bîrên petrola Sûriyê dihatin. Derbarê kirîna Tirkiye, sîstema berevaniya S-400 ya Rûsî, wezîrê berevaniya Amerîka Mark Esper ji ajansa Reuters re ragihand ku gotobêjiyek di lotkeyê de di navbera serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û serokê Amerîka Donald Trump hat kirin. Lê welatê Tirkiye helwesta xwe di vê derbarê de neguhertiye û serbar kir ku tû pêşketin di wê xalê de tune ye. Derbarê gefên Tirkiye li ser dewletên Baltîk ku wê rêgiriyê li planên berevaniya wan bike eger navê PKK serbarê listeya terorê nekin, wezîrê berevaniya Amerîka ji ajansa navborî re got ku piştî fişara endamên hevpeymaniya NATO di navxwan de wîlayetên yekgirtî li ser Tirkiye, Recep Tayyip Erdogan li gefên xwe vegera û li gorî Esper ku ew yek pêngaveke erînî bû.